Merhaba temaşevanên hêja, bi bernameya Çanda Mem vê hefteyê jî li pêşberî we ne. Em bi wê hêviyê ne ku em ê vê hefteyê jî bernameyeke xweş bi hevdu re derbas bikin. Beriya em derbasî gel mêvana xwe bibin, em ê çalakiyê hunerî yê heftane temaşe kin. Ji aliyê Yekeya Sînemayê ya Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê Sînebîr ve di navbera 14 Tebaxê û 19 Îlonê de li Amfîtiyatroya Sumer Parkê fîlmên li bin esmanê vekirî dê bên nîşandan. Mihrîcana Girêkoxê ya duwazdemîn ji aliyê Şaredariya Gimgimê ve bi dirûşmeya Bi hêza hunerê dê aştî bê welatê rojê sê rojan berdewam kir. Ez Nemrûd im, eslî Kurd. Ez Mem û Zîn im, ji bo mirovayê ser çiyayê Cûdî lîman im. Rojê derkînim Newroz im, kawa ez zinkar im. Ez Serdeşt im, Serhedîn im, ez Pîr Sultan im. Zimanê Kurdî xweş awaz e. Letîf û naz e. Zimanê, zimanê, zimanê Kurdî. Ji aliyê Şaredariya Artemêtê ya Wanê ve konsereke girseyî hat lidarxistin. Girava îro em pir mêvanên dilên Edremî. Belê temaşevanên hêja me çalakî hunerî yê heftane temaşe kirin. Niha jî me derbasî gel mêvana xwe bibin. Mêvana min ê îro wênesaz Havîn Alphan. Ez dibêjim tu bi xêr hatî, ser selam, ser çavan Spas, hûn jî bi xêr hatin. Gelek spas malê ava. Tu çi dikê çawa yî Havîn, kar û xebatê te çawa diçin? Baş im sabi spas. Xebatê min wek we dîte ser jina ye, ser ew ke ez jî wênesaziyê dikim. Ji bo destpêkê ji bo rojane min pirsî tu çi dikê, çawa dikê, kar û xebatê te çi, jiyana rojane çawa diçê? Yê min ji xwe ez ê xebatekî min tune, wênesazî tenê ye. Tu zanîngehê dixwînî? Na ê min xilas bûye. Te qedandiye. Te beşa wênesaziyê te qedand? Na, normal Anadolu Lisesi min xilas kir. Belê. Tu wê demê Mûsa ez pirsim, çîroka te ya wênesaziyê kengî dest pê kir? Kengî ji te re bû meraq? Ê min ji zarokatî ve tê. Wan çaxa bavê min zaf weneya xêz dikire. Sa fîgurê sa değişik wek rûyê însana hinek tiştê Ez çavê min ka Picasso hani değişik tişna çêdikir. Ji wê çaxê ve wisa bavê min bela ku ew jî xêz dikir diye hevesa min zêdetir ser wênesaziyê ku bû. Yani di malê de demayek hebe mirov wê mînak digire gorî wê çi? Bavê min zaf çêdikir bela ew çêdikir diye wisa ew bû. Belê. Ji wê rojê ve heya îro wisa ez wek hobiyê bû. Paşî artık vê derê ez dîtim. Ser navê xalê xwe hatim virê ew hinek önerî ew kir ji min re. Ez hatim virê mamostê wênesaziyê ji bo wê ez hatim. Ew hinek nîşanê min da tişna ew kir. Saya wî de hinek dî zêdetir ez ser vê wênesaziyê ew Rê nîşanê te da ku tu berê xwe bidê wênesaziya wê. Belê. Havîn wisa di aliyê wekê de ji ber ku tenê em bêjin bi meraqekî rewîtiya te ya wênesaziyê dest pê kiriye ya wêne xêziyê dest pê kiriye. Havîn wisa mirov yanî dema berê xwe dide wekê te dî li navenda çanda biharê ez bêjim meraqa wêne wênesaziyê bi te re dest pê kiriye. Hinekî malê de jî ev dest pê kiriye. Ji xwe malê de ew bingeha te ava bûye û te berê xwe daye wêne ji te re bûye meraqek. Yanî em bêjin zanîngeha wê jî te ew nekiriye, te berê xwe nedayê wî alî jî. Te hatî li navenda çandê weke jineke ciwan te dest wênesaziyê kiriye. Li vê derê te çi dît? Te jiyaneke çawa dît? Te tenê wêne hîn dibê? Te li vê derê çi hîn dibê? Çawa hîn dibê? Ez wisa bêjim, ez hatim virê min xwe dîte. Wexta ku ez hê nediçûm zanegehê derekî ez nizanibûm henê wan tişta çêbikim. Ez hatim virê çawa min dest pê kir. Dîrek mamoste ji min got havîn ji xwe destê me dinêre çîzmê me weneyê me wana dinêre. Got havîn re ji tabloyê dest pê bike. Min jî dest pê kir min got mamoste hinek alîkarî ji min bike ama zev ne wisa alîkariya ke ew ku ez xwe bibînim. Ez wisa dest pê kirim mamoste jî lê rên te ku hanê Ew kek heye yanî tiştek heye min va. Bingeheke wê heye demek meraqekê wê heye heta ku çêbûye. Belê. Wisa ew jî hinek zehftir alîkarî ji min re kir ew kir. Wisa ez hîn bûmek bûm yanî ne diçûm zanîngehê. Belê. Wisa dest pê kir û min xwe dîte û min devam kir hê jî devam dikim. Li vê derê jiyaneke çawa tu dibînê em bêjin tenê di aliyê wênesaziyê de na, di aliyê xêzê de na em bêjin Ew têkiliya we ya mamosta wanekê re heta bi ciyekî wênesazî. Lê li vê derê dema ku tu tê tevlî kar û xebatê vir dibê 24 saeta qey wêne hûn xêz dikin. Na hinekî behsa jiyana vê derê jî bike. Têkiliya te ya bi hevalên vê derê re em bêjin ew jiyan jiyaneke komînal heye li vê derê her kes her tiştî dike. Hinekî behsa van tişta bike ji me re. Ji xwe ez ne ji ber ku wênesazim têm vê derê. Wexta ku ez têm virê mesela Xeberdanê ku em hevdu re rûdinên xeber didin, cana mamosta wan a tembûrê dixin, ew dikin, strana dibêjin. Ew e li pêşt wênesaziyê pêştir ev e em rûdinên ji xwe re. Weka ku mala xwe bin em rehet in li vê derê. Di aliyê fikir de hûn çi dikin? Mesela xwendina berheman de. Li ser dîroka wênesaziyê, li ser dîroka wêne, li cîhanê kî wênesaz heye, kî çi kiriye? An jî tiştê wisa ji te re bû ne meraq hîç ji xeynî wê xêzan em bêjin. Carna dibe meraq ê min piçek wek ew ke hanê ez dixwazim henkî ez jî werim pêş ve. Belê. Ji bo wî min hinek ji wan meraq kir min lê rê ama ne wisa zêdetir meraqekî çunke ez dixwazim xwe bibînim. Ji bo pêşerojê em bêjin ji bo ku tu jineke kurd î tu wêne xêz dikî ji bo pêşerojê jî te dî tiştê wisa jî hinekî hewce di aliyê fikir de jî. Ji bo ku mirov xwe pêş bixê, gerek hinekî pê ve xwendin jî hebê, lêgerînek hebê, li dinyayê kî çi kiriye, di nav Kurdan de kî çi kiriye, li Rojhilata Navîn kî çi kiriye. Sankî hinek meraqeke em nebêjin meraq, hin lêgerîneke wisa jî hewce dike ji bo wênesaziyê ji te dî qadeke hemû qadê hunerê wisa ne. Belê ji xwe em wan dinêrin wextê mektebê em dixwandin jî vana ji xwe ew jî ji me re digotin ew dikirin. Yanî meriv meraq dike tabî kî de hanê kî çi xêz kiriye, kî çi kiriye, çawa dest pê kiriye. Min lê rêntiye ew kir ama ne wisa zaf zêdetir ketime heyata wan hanê jiyana wan wan em ne rêntiye wisa zaf. Ji bo pêşerojê te tişteke wisa te dê pêşiya xwe an jî te te dixwazî tişteke wisa bike yanî ji bo pêşerojê ji bo ku te rê li ciwanê din jî vekê. Dixwazim tabî kî de. Havîn tu wisa meraqa ciwana çawa dibînî ya di wênesaziyê de? Mesela derdora te jî heye, hevalê te hene. Hem li vê derê hem jî li derve jî li derve li Farqînê bigire em bêjin hate vê derê. Çi meraqeke yanî tu meraqa we çawa dibînî? Tişta meraq dikin an jî kesê wekî nifşê te de. Ne ji Farqînê tenê der û dorê me tev jî kes wênesaziyê baş narêne. Min e. Dên ya bibe doktor ya bibe öğretmen, mamoste. Vî dibêjin niha kes wênesaziyê xweş narêne. Ev ya ji bo me tiştek xweş e nexweş e. Wênesazî jî ji bo me tiştekî ye. Ema wisa lê narênin. Hin vê hinek dê dê û baveyan dibêjin ji te bibin mamoste wisa falan. Ê min pîra min jî dibêje ki bibe melle. Tiştek wisa yanî ez bêm pîrê ez ew kim hanî wenesaz im. Xuda vî daye min yanî yeteneka min jî vî re heye. Ew xwe dibê na çima tu Qur'ana xwe de ewqa xwe de neyênî wisa. Yanî fikra wan hinek nexweş e lê hinek ciwan hene dixwazin ew dikin wan jî dibînim ez. Wek em eynî rêyê dane ji xwe. Ez dixwazim ku tev jî wenesazî wek hobiyê be jî ji wan re hebe. Xêzkirinê ew bikin. Belê. İnşallah yê bibe. Biya te çima mesela em bêjin di nav civakê de te dî pîrka te wisa gotibe, pîra te wisa gotibe. Di nav hemû civata Rojhilata Navîn de ew tesîr, bandora olê pir zêde ye. Aliyê olî, aliyê dînê, dînî. Ji ber wisa jî hemû zarokê xwe jî hinekî di wê demek berê em bêjin di wê ferasetê de hinekî mezin kirin. Lê em îro dibînin hinekî em bêjin kar û xebatê wekî van saziyê vê derê, kar û xebatê em bêjin yê derdorê hem ola xwe jî nas dikin, hem xwe jî nas dikin, hem çanda xwe jî nas dikin. Tu jî wisa hinekî hîs nakî? Belê wisa hîs dikim çawa? Havîn zêdetir tu wêneyê xwe li ser çi xêz dikî? Li ser kîjan çîrokan? Ser kîjan fikrî tu çi xêz dikî? Weneyê min niha ser jina ye. Paşî tabî ki de hinek tiştê dinê jê me bikin ama vêga ser jina ye. Mesela weneyekî min ser Helebçe ye. Yekî masa jina Amîn ye. Yekî jinê Îraniyê ne. Wisa bêjim wek vê weneyê min jinên ku tembûrê dixin ew dikin. Wisa ne vêga. E çima yanî ev tiştê ev ku mînakê te behsa wa kirî em bêjin ya Mahsa Emînî ye, Jîna Emînî em bêjin. An jî ew navê ku tu dide an jî ew çîrokê çima te wêneyê xwe li ser van çîroka ava dikê? Ji bo çi yanî? Em naxwazin werin jibîrkirin. Ji ber vê em vêga xêz dikin. Niha ji xwe tune ne. Ser weneyê wan xêzkirinek tiştek tune ye. Min jî lêrên ku tune ye min got bira nên jibîrkirin. Em jî xêz bikin. Jin jî ji bo me vêga Pêşgehê de ew hene yanî ji bo me. Ji ber ku em jî jinek in. Belê wisa. Yanî wisa di li ser em bêjin te dî wekî hafizeyekî çêdibe, bîrekî çêdibe ne wisa. Dema ku mirov behsa wan çîrokê dema em bêjin Jîna Emînê îro çend sal berê dema li Rojhilatê Kurdistanê em bêjin li wê dê bûyerek dest pê kir. Em bêjin fikrê jin jiyan azadiyê belav bû. Piştî wê bûyerê jinek ji aliyê rejîmê ve hate qetilkirin. Fikrê jin jiyan azadiyê belav bû hê jî îro jî berdewam dike. Ji ber wê belkî di wêneyan de berê xwe didin çîro wan çîrokê ku bi Kurdan ve girêdayî ne wisa yê ku bi çanda wan ve girêdayî. Tu wisa dixwazê bîrê paqij bikî. Ji ber wê em xêz dikin yanî çîroka wan ji bo me tiştek kûr e yanî. Ji bo wê em jî ser navê wan em xêzkirinê dikin vêga. Belê. Wênesazî ji bo te çi îfade dike? Dema ku tu xêz dikê, tu tabloyan çê dikê, an jî dema ku em bêjin wê kêliya ku tu dev ji wê jiyanê bar didê û tu tê li ser em bêjin kursiyê xwe dirûnê tu dest xêzê dikê ji bo te çi îfade dike ew? Ew kêlî ji bo te çi îfade dikin? Xêz ji bo te çi îfade dikin? Wênesazî ji bo min wek derdek, hanê derdê meriv hebe, ê min jî ew e ez gava derdekî min çêdibe, wekek çêdibe ser Wêneyê wî ew dikim bellî dikim. Belê. Ji bo min wênesazî yanî hem hobî ye hem jiyaneka min e yanî wisa bêjim. Havîn dema tu li wêneyê xwe li xêzê xwe mêze dikî bi taybetî an jî herî zêde kîjan reng di tabloyên te de derkevin pêş. Li tabloya ber me ji xwe rengê wê diyar in em bêjin Zêde rengê ê kurdewar in, motîfê kurdî ne an jî rengê kesk zêdetir e derketiye pêş. Bi taybetî tu çi renga tercîh dikî? An jî ew li gorî çîroka diguherî? Erê gorî çîroka û gorî wêneyê min çi be wisa. Ev jî kirasî mesela min şîn çêkir ji bo min mesela nav kurmancê me de şîn rengek xweş e. Mana wê jî heye. Ji bo min got bira rengê hinek gelek şîn hebin. Wisa. Û rengê wê çandê jî nîşan dide belê. Rengê çanda te dît çîrokeke ez dibêjim ya ku jineke li tembûrê dixê ya rojhilatiyê ne wisa? Bê ku min xêz kiriye dipirs kir. Na genel wisa jinên dengbêj. Jineke stranbêje dengbêje. Belê. Dema ku tu berê xwe dide em bêjin cîhana me ya îro ya dîjîtalê. Te dît li destê ciwana mêzê telefona destê îşte ciwan ferq nake destê her kesî de Telefon heye, tablet heye, cîhaneke dîjîtal heye. Tu di nav vê cîhana heyî de dema ku tu xêz dikê tu li ku derê dibînê? Yanî ya zehmet dikê an rehettir dikê tu çawa dibînê? Yanî rehettir dike ama nabe fikrê min. Yanî tiştek wisa ez mêzînim ev fikir ne fikrê min e fikrê Ji bo yapay zekayê dibêjî, ji bo aqilê çêker dibêjî. Ê telefonê ye ew ke. Ê xwe em mesela ser çîrokekê em diaxivin ew dikin ser wî em wê wêneyê xêz dikin. Niha mesela yapay zeka zêdetir bûye jiyana me de. Em tiştek wisa naxwazin yanî em ji bo civana vî jî dibêjin hanê yapay zeka ji bo me ne tiştekî yanî em nikarin fikrê xwe nîşan bidin. Yanî ew fikir ne fikrê te fikrê yapay zeka ye em wisa bêjin. Ê me em ji xwe rûdinin em diaxivin em Yanî kedeke mezin tê dayîn di tabloyê de, em bêjin wênesaziyê de. Lê îro em bêjin di qada muzîkê de wisa ye, di qada nivîskariyê de, di qada wêjeyê de, di qada hunersaziyê de. Dehnê xwe em didinê de hemî kes yan jî hemû aliyê wê zêdetir ser yapay zekayê, ser aqilê çêker diçe. Lê kedeke ku didin heye ne wisa? Tu dirûnê bi saetê te li berê derbas dibe. Belê îşte ji xwe tiştê ku nexweş e jî ev e. Em ê xwe em ê rûnin em ê saeta sax em ê rojê xwe bi salê xwe pê bibin. Ew ê saniyekî de çi? Ew ê rûnin ê saniyekî de ew bikin ser dijîtalê ser bîlgîsyarê. Ev e ji bo me ne tiştekî xweş e. Em dixwazin tiştek wisa naxwazin. Em wisa bêjin. Mesela weneyê min du meh zêdetir ez serê mam. Her rojê dihatim ji bo min derek piçûk du saet derbas dikir. Wisa bêjim yanî. Lê ew keda bi demê, bi demeke dirêj û demeke zehmet ku tê dayîn êdî di saniyekê de çend saniye de tê avakirin. Yanî em berê xwe didin mesela li cîhanê di gelek qadan de êdî ev alî tê pejirandin. Her kes berê xwe dide wê derê. An jî em bêjin ciwanê kesê di temenê te de jî êdî vê derê zêdetir tercîh dikin. Ji bo kesê wisa mesela li vê derê li navenda çanda biharê hûn ser va tişta qet xeber didin an jî hûn di navbera xwe em bêjin tu melek jî li vê derê ye tu melek hûn li ser van tişta nîqaşê dikin gelo? Rê em van ser van tişta diaxivin ji xwe. Belê. Rê li pêşiya we vedike? Tabî kî de rê pêşiya me vedikin. Niha înşallah em ê vê mehê na meha ku were belkî em pêşengeh dibin sergîkî em çê bikin. Ka em binêrin piştî pêşengehê. Pêşengeha we bi taybetî li ser kîjan em bêjin nav an jî naverok an jî fokusa wê çi ye, we çi hazir kiriye? Niha kar maye, weneyê min hene, weneyê Melek hene ama tiştê ku Melek xêz dike û ez xêz dikim nêzî hevdû ne yanî ser jinan e. Weneyê mamoste hene ê berê çend sal pêşî çêkiriye ew kiriye. Em wisa bê nêzî 107 weneyê me hene tev jî karman em wisa bê. Ji bo kar û xebatê bi vî rengî yê weke pêşengehê an jî haziriyeke mezin te dît dixwazê. Tu jî eva çend sala te di navenda çanda biharê de yî? Salek çêbû. Tu salek û em bêjin hevalê te yê li vê derê ku hûn bi hev re dixebitin ew jî du sal. Hûn bi vî awayî di nav hev de hûn kar û xebatekî çawa dimeşînin? Hûn qet bi hev re we biryara tabloyekî, biryara çîrokekî daye? Fikrê wan ji bo min önemlî ye, sa bêjim. Cana wextê ku ez xêz dikim pêşî nîşanê wan didim hanê mamoste ez ê tiştek wisa min fikir kir hanê hûn çi dibêjin, hûn çi dixwazin falan. Erê hinek tiştê wan jî qatqiya wan jî heye ji min re. Cana dibên havîn tu virê wisa çê bikî xweştir çê be. Ez dibêm dibe mamoste hûn bixwazin ez çêkim. Wek tiştê ku dibêjin xweş jî çê dibe. Tiştek wisa. Tu hevala te yê li vê derê ye weke te ciwan em bêjin ew jî di wêneyê de kar û xebat dike. Tu melek em bêjin hûn bi hev re we qet tabloyek çêkiriye an jî we fikrekî wisa hatine Na me hevdû re tabloyek nekiriye sadece wexta ku hê em boyaxê nakin ser çîzmayî tenê taslaq em bêjin. Ser wî de em hinek alîkariya hevdû dikin ama wextê em boyaxê dikin her kes ji xwe re ye. Belê. Dema Tu wisa wekî jineke ciwan tu vê vê qada resimê, qada wênesaziyê tu difikirî. Zehmetî ku tu pê re dimênê, rû bi rû dimênê hene. Tu weke jineke ciwan em bêjin dem çê dibe gelo ku tu nikaribê ji malê derkevê an jî destûr neyê dayîn û tu werê kar û xebatê xwe bimeşînê. Tu dî gelek yanî jin di vî alî de têne çewsandin, têne Em bêjin sînordarkirin, dibê tu nikarê lingê xwe ji vê derê biavêjî vê derê. Karê te yê malê heye. An jî jineke bi zarokê hebin divê tê zarokê xwe meyze bike. An jî li cihekî din divê hewceyê tu vê bikî. Zêde nahêlin ku berê ji nav kevê çandê de. Te qet zehmetiyê wisa ji bo vî temenê te dibêjim te zehmetiyê wisa. Tabî kî de yanî min dîtiye. Ez çawa bêjim wextê pêşiya salek berê yanî Malbata min nedixwastin vê tiştê. Hani ew ew jî digotin îştanê daha tiştekî xweştir dikarî bikî. Ew jî nedixwastin. Piştî ku hani ez vê derê hîn bûm, xalê min ew kir ez hatime vê derê. Ji ber abê min mezin, birayê min mezin û xalê min hinek ew alîkariya min kirin. Ew jî hatine vê derê dîtin, mamosteya dîtin. Tiştê ku li vir dikin wan teva dîtin. Piçek dî dilê wan rehet bû ew bû. Wisa hêştin ku ez werim vê derê. Hê jî hinek ew hene hanê nelhevkirin heye wisa bêjim. Navbera te û malbatê de. Ama piştî ku hanê van tiştine ez dikim dibînin keyfxweş dibin ew dibin. Wisa dihêlin hinek dî jî zêdetir ew dikin destek ji min re dertê. Yani her kesî de heye gevere meriv ew e ku wî derbas bike. Ji bo pêşenga ku we dayî pêşiya xwe. Te qet behs ji malbatê re kiriye yan jî wa kar û xebatekî me wisa heye em ê pêşengehekî deynin an jî malbat û derdora te hevalê te ye em bêjin. Agahiya we jê heye? Ne ku ew ji min dixwazin ama wexta ku ez têm vir sürekli weneya dikişînim. Diçime malê mesela nîşanê malbata xwe nadim, heval mevalê xwe nadim, ji xwe parve dikim. Tiştê ku çêdikim tevî parve dikim ew dikim. Ew vî dibînin ji xwe hanê zanin ku güven heye zaten ew ayrî tişt e. Zanin ku ez têm vê derê çi dikim, çawa dikim ew jî dibînin. Heval mevalê me ne jî tev pişt min in. Yanî tiştek pirsgirêkek bi wan tune yani. Belê. Havîn em bêjin gelek spas malê ava. Em ber dawiya bername xwe ve hatin. Ji bo ku tu îro bûyî mêvana me, te bi wêneyê xwe, te bi kar û xebatê xwe te ji me re behsa kar û xebatê xwe kir. Em bêjin spas malê ava. Ji bo cumana pêşniyareke te hebe kerem bike. He tabii ki de. Derên derên werin. Em sa bêjin niha çanda me çandê zaf tiştên xweş tên çêkirin. Bi tembûrê, erbane, darbûqa, keman, wenesazî. Belê. Em dixwazin ji bo wan teva werin pirsgirêk bikin. Ew ji wan tevlî di navenda çandê bibin. Em dixwazin hanê bira werin nava me da bin, em wan bibînin, ew me bibînin, hinek tişta ew bikin. Yani bira derên derên werin. Bejin gelek spas malê ava ji bo. Spas xweş mamoste, em jî bi xêr hatin, ser çava hatin. Belê temaşevanên hêja me di vê bernameya xwe de jî hewl da ku em bi wênesazeke ciwan bi hevala xwe Havîn Alpan re em behsa tabloyê wê û wênesaziya wê bikin. Niha jî me derbasî beşa portreyê bibin. Augusta Savage, yek ji hunermenda Amerîkî ya bi nav û deng, peykersaz Augusta Savage e. Augusta bi taybetî di navbera salên 1920 û 1930 de li New Yorkê dibe pêşenga pêla bi navê Ronesansa Harlemê. Her wiha bi peykersaziya xwe navê xwe li rûpelên hunermendê herî serkeftî dinivîse. Augusta di sala 1892 an de li Florîdayê tê dinê. Hê di zaroktiya xwe de bi heriya sor ji xwe re şiklê ajalan çêdike. Ev yek rê li pêşiya peykersaziya wê vedike. Ji ber malbata wê oldar e, bavê wê destpêkê de naxwaze van peykeran çêbike. Lê ew dîsa jî dev ji vê tiştê bernade. Augusta demek şûn de piştî xelatê ji peykerên çêkirî distînê, êdî malbat wê dişînê New Yorkê ji bo perwerdê. Di demeke kurt de navê wê li her deverê belav dibe. Augusta Savage di tevahiya jiyana xwe de hem bi hunera xwe hem jî bi şêweya perwerdekirinê de di hiş û mejiyan de dimîne. Belê temaşevanên hêja em vê hefteyê jî gihaştin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bimênin di xweşiyê de bê huner nemînin.